Çol yani fevkalade xweş e yani. Tamam. Ya çol pir xweş e. Du sal berê. Tam du sal berê em hat. Du sal berê em hat. Valla ez tu bayram û hecî bikim. Ya çi? Bira. Ya min hemû ay me çi dakika saniye hemû. Ev o onları ji bir. Temiz ev re. Ee, Serhat ben bir çay dedi. Ha? Şimdi dedi şu. Bize acele ne? He? Acele ne diye mi? Çay bina hene. Bu güzel sağlar. Ne? Evet hon. Rasm dikişi. He? Bırak. Hayma o bukşine. Ya emin yani kişi ez karşı kamerayı haber bidim. Baxım ne yani. Valla bura diyeceğim yani. Hani böyle her cezaevine Kişi gutujma pırske pırske. Ya ben bilmiyorum hocam ya vallahi çok değişik bir durum. Şimdi bu Pırse tane. gelecek onu da bilmiyorum. No, zina. Kega pırsa tetine be. Bizim Ben kaç şey var, ya. sanki böyle Mesela doğal gazı benim yanımda böyle bir eğer şey var. kişandına Mesela doğal gazı bunu böyle heyse hani diyelim ki ji bu zamanı ederek- geldiğinde böyle içiyordular. Yani bir şey yok yani öyle. facia olarak Sıkıntı değil benim ya, yani. Bagerin durumu Tam bir travmatik durum yani. İnsan pe travma bile derbas dike yani insanı ku ve asaya livada jiyan dike jin Bu jiyan başka ve bir şey derbas kullanmasın dibese hocam. Bu yani hakikaten- travma derbas dike teresi beş akın te yani. Ya bu kristal Ama ey ku hayru zinekriye yani nizanim yani ez büyü de şaşım yani. Yani pırtçke evke yani. esrar mı? Cüdaya yani. Tişki ku ku nebe yani. Taş Tişki var. ku aykırıya yani ez av yani. Yani doğal gaz çişi vinne va Hani evke de. Doğaya da. Elva ceşi jiyane. yani sizin durumunuz Doğal gaz çok zordur hocam. yani de metropolanda Ben geçen sizin yanınıza de geldim hocam. yerleşkere yerleşme jin û jiyana ku yani insan ji bo toplumeka civaka heterojen e. Yani ji bo insanê ku di gundan da jiyanek ku anarşî jiyan dike doğal gaz ji bo wan geçerlî nine. Ew zaten doğal gaza xwe bi hemû hawayî dibîne yani. Doğal gaza insanê ku em behsa wan dikin doğal gaza wan qot dike. Em o zanin. Percîn e. Aile huzurunuz yerinde olsun hocam. Çîşê doğal gazê li va ye. Aile huzurunuz yerinde olsun. Hele cebere bi vê kamerê hinkî dikarî bi van deran de. Yani wisa pir yani ew kî. Mero şaş dibe yani. Çan oynatmışsak da ez pê şaşım yani. Korneş takan adam bile o bile 3 saat. Pir harmandın yani. Ev ya van tiştan wisa bibe tê pir dewama dibe yani. Hêne pir tişte pir dizê bibe yani. Tamam vê gundê hemû bo beton yani. Ya bere kamera mesela vê doğaya da bike vê asayê bike. Mesela ro robel ve hemû bo beton yani. Ne wisa? Tabii çocuk mesela mümkünate gelve hêvîna xwe şeka tine yani. Yok biliyorum hocam. Bizim Tamamı öyle yok fakat çuçka, insanlar üç kağıtçıdır te pale hocam. xwe, İnsanlar üç İnsanê ku mesela leva doğal gazê gotiye tamam elva harman diye. kağıtçı. Yani perdeci. Tamam çuçka li qarşî insan pale xwe bu eşin tiye serim. Aqlen tiye yani. Adam öyledir. Ağa sanki çi acayip yani. Hocam kim kimi diyor? Daha Bere kamera kamera cevvan daran da zikte. Van van daran da zikte. Bas. Mesela diva bi ket insan çebuye. Doğal çebe ama kevren hemû Gelen hepsini bedava da versene. ji hanîn ji ciyê dûr anîne ji bo ku araziye xwe mesela Ben buna bir tane fazla diyeyim. bigirim Yani onu bile ben beceremedim. dorpeçe. Kontrolü. Yani o ki kedika Valla ben bir de onu dirokiye yani gelek mero dibîne mero Ben başka bir kadın geldi. pir tiştê de dibîne yani. Wek yani resmî ki wek fotografê jin û jiyana berê ye ya mero dibîne. Îro viya rakî bika beton mesela ew tiştî namîne yani ya. Tamamê jin û jiyana ku berê yani insan jiyan kiriye ew tiştek jî namîne. Ti xatirakî namîne. Yani viya Bu kafası tam. hatirayka Ya şimdi bir kere belki heft heşt bavan ve ecdadan yani. Yani insanı ku mesela bi hestê wî henin ya şu aqile ondan sonra yani bir şey olmaz. nizanim yani. Kitap filan istedi benden hani Çünkü elvaz fazla ez bahs dikim. Elvaz demek şunda Bruce gelefis. Bruce ka gelekî şiddet kawiye mu. Yani usanlıva de demek berezi yani insan di var da şu an serwan tırsek gelekî mezı çekir bu. Yani ev yazı gelekî tişkî taybet yani tişkî cudaya. Yani dibe ku mer bahsa wî dike. Gelek xweş e yani. Tiştê doğan tiştê asayî gelek hemû xweş e yani. Bi yani çawa bibêjim bi brûska xwe xweş e, bi barana xwe xweş e, bi ewreyê xwe xweş e, bi hemû hewayê xwe em kar bibêjikî xweş e yani. Yani vê xweşbûnê zî xwest ez wê zî were parve bikim. Ev ya dişvere ya gelte de dişe, paste de dişe. Ev zî em karin değinmişi wê zî bibin. Em neyki karı pesa yani babu kalan zî bikin. Mesela bi hezaran babu kalê me bi heft heşt ecdadê me di van rêyan de derbas bûne. Van deran bi kar anînin. Yani îro ku mere diva de dişe yani mere dikeve nava hêstî ku pir ewk yani ha. Xemgîn mere dibe yani ha. Yani wek insan yani ji egoya xwe bikeve yani yüksek benliğa xwe. Yani dibe yek dibin. Wisa dibe yani. Vallahi ew pir ew bû. Ew pir tevlî ev bû. Bes de. Bes. Allah Allah. Meru ew hemû xerab. Meru inge gere usta bû. Evet ya ben ustay ya. Ya usta bû. Evet ustay. Te inge galtam da. Ee, Mik işte ew kiriyor. Mesela tkari Sirayet em kiriyor birden ha. Ha, beri kamera ca van duva da. Hemû derxistin ji erdê. Yani meru mezet ka meru şuta şaş. Meru kelime nabînî böyle. Kaçtı? بقدر ya bes. He? Bes. Hala kala teli özüm ke. Ve teli ev ki ya okir yani. He? Mesela ve teli çima okirne. Yani ve teli manevi tane insan Çünkü video yeterince yani mesela işte hasta bu yani. Ew tê pir tişkê yani beşiye yani. Arat tev kır mı oryan şavane? Yani insan ya diyor ya ya hem tel hem Abi kamera bak. Alvezi mesela hem gava ku dibînin sinatkî gelekî baş dibînin. Tu betonik tine, çimento tine, tu tiştek tine. Ama gava ku mer baş dinere yani çarpık durmak ziye. Yani te, mesela ve tele em bibêjin. Ve tele yani hemû ewkê xirat ka yani. Asayî xirat ka. Tabiatê xirat ka. Yani ti mana ve tele mesela vattinin yani çarpık durmak yani. Ya tel bike ya duvar bike yani. Ya zî duvar ey hem te duvar kiriye hem tel kiriye. Ey tezi tiştî ifade nake yani. Şu yeterince zaten te duvar kiriye arazi yeterince te girtemne dorpeçe yani. Yani çarpık yapılan tel. Yani tel ti manavi yani. Tiştî ifade nake yani.